خارê winda wî pîremere hebûn li dijî makîneyan hestên mirovan berhev dikir li kolanên wî bajarê winda bûyî turê wî de hêvî tiştên mirovahî hebûn ne bi tenê kalê hêja rojekê de roj virê bi kel biçên evînê em ê vî bajarî nû ava bikin ev bajar westiyayê jêşan bêvî dest bi rojeke nû dike tenê kalemêr ketiye seriyan di turê wî de hêviya mirovahiyê heye tu ne bi tenê kalê delal rojekê de tav geş bibe bi kel biçên ji evînê em ê vî bajarî ji nû ve ava bikin